Limidyata Merdinê pêşbirka kişkî derxistin sedû donse sporvan beşdar bûn dibistanên serkeftî wê bajarê Merdinê li pêşbirka herêmê temsîl bikin. Li midyada navçeya Merdinê bi hevkariya navenda ciwanî û müdûriyeta perwerdeya navçeyê pêşbirka kişikê hat organize kirin. Sedû donze sporvan tevlî turnuvayê bûn û xwendekar bi hewl û xîreteke mezin tê koşiyan. Her sê xwendekarên ewiliyên serkeftî wê pêşî li navenda Merdinê tevlî turnuvayên kişikê bibin. Kesên ku li wir bi ser bikevin jî dê li pêşbirka herêmê Merdinê temsîl bikin. Li gor rayedaran ev turnuva qabiliyeta xwendekaran zêde dike baş û analîtîk difikirin. Em dixwazin ciwanê me li va dewlê yarışmaya va yarışmaya da ji xwe re bilêzin ve wextê xwe wilo derbas bikin. Ji bo wilo înşallah etkinlik ji wê em ê çêkin înşallah. û ji bo ciwanê me ê mektebê xwênin xwendekarê me em satrancê amade kiriye ji bo gofêmê we pêş bikeve lîstik başa. Em kevxweşin got zarokê me tên vê va turnuvayê wilo wextê xwe bi xweş derbas dikin. Xwendekarên ku tevlî pêşbirkê bûn gelekî bi kelecan bûn. Kêfa însanetê zamanê yekî çê oxteva başê em heta em ê boş nûnin ji xwe re em dilîzin pê. Xweş bû hevalê xwe re lîstin. Xwendekar li bendêne ku çalakiyên û hazê de tir bên organize kirin.